ماجك خاف چما کوزێ دلان شکستن گیان پیر بوو ji ber jana hevok û gav timî mestin dibim sermest li meyxana meya êşê dilên sodî kedim rêza perîşana şemala can çima barkir dibû kelha gulistana berê êşê li ser kêşê dihûnim ez evan berda li ser latan dinexşînim reh û kokên xwe jî berda gulabaxan ji ber daxan li ser sîngê nema berda zihabûn xewn nema şîndên giyan girt û nema berda ez û leylan dibûn yekcan diçûn û çûn li ber pêla berê sozên wedojeh bûn dipêjin dil li ser sêla çiraman min dibû dînin wekî kincên li ser têla buhara can çima barkir diqîrin dil li ber kêla cilên reşkê li ber fêkir geba êşê dixwim hîna jiyanekeş xweza ez bûm bipirsin her ji gul jîna ji baxên dil de nûr dadan siwarên her ger û kîna berê sîngê dikin komir nema hindê ji gul bîna şevên darî bi min şewq bûn li ber dermên evan sala cemên xewnên me bawî bûn çi pişt xwezbûn wekî gala bila çavê demê gor bin dil û can çûn li ber nala civîk terqiyan buhar nîne demû çavên me çûn bala silavên gerim didim dozê ez ê derdan bikim derman dil û hestan bigorîkim li ser sîngê bibim perwan ez ê heyvê bikim balgeh rehet razê delala can bi maçek xaf hemêzek sar gulistana ve Kurdistan bi maçek xaf hemêzek sar gulistana ve Kurdistan guliyeke min got û got yar ji min rih bir û dod dil ji eşqa te xwesot dû be dû nabin beçar dû be dû her dem yekin can ji bo te her çekin kawirin dil zû vekin dû be dû nabin beçar cenga vî dilî sîng ji eşqê her bilî wek tenînin ji wî çilî dû be dû nabin beçar neşeyana zû ciwan soz û eşqim dan û dan kî wekî yar şehciwan dû be dû nabin beçar giş dibêjin ey xweda qey wekî yar qet neda dil birûzke kûr veda dû be dû nabin beçar eşq ji eşqê mat û mat lê dikim sed qat û qat rok ji dêmên yar helat dû be dû
نابن بچار هر دبرسن کف دبرسن هر دبرسن پیسو چه ما تونه نازدار جوی هر دبیجم ناب خوده دو بدو نابن بچار عشق عشق والفري أوج شوقي آفري ضل هناصا هردلي دو بدو نابن بشار قرب زين دردو خما باب دا برخالما طبل آسو يدما يكسروا دا قلوبهار يكسروا دا